Zimanê Kurdî de gelek peyvên wisa balkêş in kî me kirê dest pê kir. Mesela peyvên bi agir hene. Ar. Kî Ermenîstana ku em dibêjin Ermen ji re ew bi xwe ji xwe re dibêje Armen. Nav ji Ermen. Ew wek ji xeynî wan dibêjin Ermen. Erê ji xeynî wan dibêjin. Orjînal wî Armenya ye. Armenîstan mesela. Ti gava li rexê ciyê Zerdeşt lê jiyane, Zerdeştî lê jiyane, çanda Zerdeştiyê lê bela bûye, li wan derana ciyê ku tu dinêrî ji sedî belkî hejmarekî zêde bi navê têkildarî navê ar agir in. Û navê Mêrdînê te got navê Mêrdînê bi eslê xwe çi bû? Marîn. Marîn. Ê. Marîn, Marîn. Marîn. Ew jî Kî di çanda Êzdiyatiyê de mar nerê. Pîroz e. Li deriyê Laleşê mesela Suretekî mar. Sureta marî dibînî. Nexşa marî dibînî. Ew jî mimkün e dibe ku ji ji wir jî bê navî. Ew tenê dide fikrandin. Yanî wisan bala me dikişîne ser xwe. Lê evekî nine. Yani rastiyekî ku destê me de çavkaniyekî wisan teqezî hebe tune lê tenê tîne bîra me. Tu bêjî Suryanan, Êzdiyan, em bêjin Ermenan, yan em bêjin netewên din, gelên din ku li ser erdnîgariya Kurdistanê mesela bijî bûne, bêjî zimanê wan ne ew bûye, tu bawer bikî zimanê wan hemî nêzîk e. Hemû jî belkî Kurdî bûye yani. Ji ew di fêm jî kirin. Îro Ermenên ku li vir li Bakur cî bûne, îro li Ermenistanê alî Elegezê ew hemû Kurmancî xiber dine, Kurdî xiber dine. Deme gel nêv van însana li vir jî bi vî zimanê xiber dine. Çûne welatê xwe de we bi zimanê Kurmancî xiber dine, Kurdî xiber dine. Deme li vir jî bi Kurdî xiber dine. Êca gava mijar dibe em dibêjin navê vê derê bi Ermenkî ye, navê vê derê bi Suryankî ye, navê vê derê. Yanî evana ji xwe di nav hev de jiyan. Zimanê wan jî nêzîkî hev e. Gava tu li nav bize dikî tîpekî filan ew ew ê dibe. Diguhere. Ew dibêje Vartînîs, ê di dibêje Vartînîk. Hebî tîp diguhere. Yani kîja bi aqil bê tê wî esas bigirî. Baş e mamosta em ser van ew ê axivî tiştê ku tu eşte lê zêde bikî. Mebesta ar kir agir ez dixwazim hinkî wî jî mizarê bi ser bigirim. A a navê agir jî ar peyva ar jî ji Ermenistanê bigir Armenistanê kî Erzurum kî Erzingan vane hemû bi ar in Arzingan in Arzirom Ardahan ne Erdêxan in Ardaxan Ar û daxkirin Ar û daxkirin Daxkirin çi ye? Tu gava tiştekî dax dikî bi agir te hesin dax dikî. Şekil didî hesin. Şekil didî. Girî dax a çiyayê Araratê mesela. Navê Araratê de jî agir heye ar, di girî daxê de jî daxkirin heye. Dûr de jî navê agir heye. Evane çin hemû ciyên ew in. Mesela navê Qerecdax. Meze qer reş e ne wisa? Ew reşbûn ji agir qer dibe. Qer û reş e. Qer reş meze qer reş dax. Meze qer reş e. Reş reş e daxkirin jî têkildarî agir e. Ev ya çi be viya viya Qarajdax hinkî dibêje qey qerec e, qeraj e, ciyekî qerajî ye. Meze qer reş dax. Vane hemû têkildarî agir in. Ti em dîsa biçin aliyê Erzurumê ku me got Arzerom, hinek dibêjin erdê Roman e filan bêvan wî ew dikir, Rom temam têkildar e hema ew agir e navê wî derê. Erzingan dîsa jî ar e. Artvîn, Ardanûç, em bêjin Argeh wan, Argeh, em bêjin Araban, evana hemû navçe ne yani. Arende, Argeh wan, her wiha em bêjin Arabgir. Vana hemû têkildarî agir in, hemû jî rex ewekî ne. Ciyê ku Zerdeştî lê bijî bûne. Mesela mimkün e li Bakurê Kurdistanê navê ciyekî Patrîkxan be. Navçeyekî Meletiyê navê navçeyê bi Kurdî Patrîkxan e. Yanî ev çi xasa tiştekî balkêş e ne wisa? Navê navçeyekî Argeh wan e. Hebîk Argeh e. Hebî Arende ye. Hebî jê Çarmîx e. Bifikir Çarmîx. Navê balkêş e. Ne wisa? Meletî ne vana. Hemî balkêş ne balkêş in. Çarmîx. Nîşana çanda Kurdî ya li Kurdiya resen e. Li Zerdeştî ye. Li Meletê ye. Evana ne tesaduf ne. Werhasil bi Kurd Kurd Kurmancî em vê bêjin. Te karekî kir, te meydanekî hespê xwe bezand, tu wê meydanê baş dibê zanî, bi axa wê em bêjin. Bi hemû hewaya wê, taybetmendiyê wê, sehayê wê alanê divê te hemî bizanibî, tu hespê te, hespê xwe bi însanî li wir bibezînî, bi serkeftî bibezînî.